Û ez hatim pêşiya hevalê xwe bigirim û min bêriya wa kirî bi rastî ev demek jî yanî nêzîk ez ji bawa hatime bes bi rastî min bêriya wa kirî gelekî û ez hatim pêşiya wa nake. Malbata min got nexweş jî min got na ez ê herim pêşiya hevalê xwe. Tu çi qasî hatibû girtin? Sê meha. Sê meha. Îro hevalê te çi qas hatine girtin? Îro ev teqrîben bû sê meh û 10 rojê wa. Ji bo dayikên wan hevalê wan çi dibêjî? Dixwazî çi bêjî? Ez dibêjim saeta wa xweş û înşallah serkeftin bê ji we re û serkeftin ya me Kurdayî hemû dayî me re. Ji bo esîrên hîn di zindanê de dixwazî ji bo. Wê ew jî derkevin înşallah û em pişta wan jî bernadin û em pişta hemû hevalê xwe jî bernadin û şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Min ji bo îsîrê xwe derketina û di îsîrê me bûn. Her du jî zarokên me kêm bûn. Elhamdulillah niha derketina û gihane bajarê Hesekê û em kêfxweş in gelekî. Em niha hatine ji bo xatirê wan akê. Wefqa alem hatine ji bo zarokê xwe û em bi hêvî ne ku zarokê êdî ê elemê sax derkevin û spas. Bo çi kes hatine girtin? Wela çar heyvê wan. Çar heyv. Tu dixwazî ana çi bêjî ji her dayikê re? Em her dayikê re em dibêjin Xwedê û dilê wa jî xweş bike û zarokê wa jî derkeve. Weve sîrê gomane bi xêr û silamet ew jî derkevin. Miletê me, dayikê me dilê wa jî rehet bibe. Vegerin nav zarokê xwe, nav malbatê xwe. Em jî gelkî kêfxweş dibin. Em bi hêvî ne dîsa jî miletê me dîsa jî nesekinin ev e sîrê mane dîsa ew jî derkevin. Yanî em gelekî ana kêfxweş bûne bes ne tu bêje ew pêşkûrina xweş ku dilê me dimayê. Bicik dilê me dimayê em dixwazin ê gomane ew jî derkevin bi xêr û silamet. Îro kesî te esîr heye? Îro kesî me hebe tune bin giş birayê me ne û giş birê me ne. Yanî hebin tune bin giş birê me ne û giş bo me hatine girtin. Yanî îro ro em mecbûr in û kurdê me ne divê em alî hev bikin. Em îro alî hev nekin ê kengî alî hev bikin. Yanî. Îro esîrên din jî di zindanê de hîn hene ji bo ehlê wan tu dixwazî çi bêjî? Gelek silavên min ji ya dayikê war hene, ji malbatê war hene. Ez dibêjim bera serê wa sax be, ev esîrê ku derketine jî gelek dayik kêf kêfxweş bûne vê roja hanê û ev esîrê ku mane bi xêr û silamet ew jî derkevin, ev dayikê ku dilê wan mayî kul ew jî bi xêr û silamet derkevin. Ji bo bi hev re em kêfa kêfxweşîkê çêkin ji ber ev esîrê ku mane em dixwazin ew jî derkevin.